Cejna me tenê na, cejna me hemiya pîroz be. Pir tişta tê yan ez li vir mezin bûm, li vir vaftîz bûm. Bavê min li vir mezin bû ji xwe. Em xelkê Gewir Mehlelî ne. Navê Xan Çepeg ama ewilê navê Gewir Mehle. Zanim 21 sal Amerîka da Los Angelesê da bûm. Ez çawa Amedê hez dikim. Yani bîst û ya pêştir, 21 sal pêştir ez hatim welatê xwe. Seba çi? Seba te, seba wî, seba dêr, seba camî, seba xelkê Amedê hatim. Yani dilê min li vir bû ji xwe. Hemî 21 sal Amerîka da bûm ama dilê min dîsa li vir bû. Ez behsê xwe Sasûnê me ha. Ermeniyê Sasûnê piştî sala 1915 piştî wî qatlîama Rojê Reş em me xwe berda deştê Alî Bişêriyê û Hezo ji wê derê ji 62 de hatine Farqînê. Piştî 100 sala li Dîkrana Kêrt em hêke sorê ku em pîroz dikin ev ya xweşiyekî me yê jiyanekî bi Kurdan re cevê ji bo me xweşiyekî ye. Yani bêtir Eid wek îkona ne. Yani salê de pênc şeş neqil çêdibin. Bes evî hêke sora îro yani pir manîdarekî mezin ji bo gelê Diyarbekir û ji bo ê me jî pir önemli ye. Yani xelkê Diyarbekir me li vira tenê nehiştin. Heger ku çiqa dînê me û olê me ne ji hev bin jî, miletê me ne ji hev bin jî, ev piştî 108 sal xwedî derketina Kurdan li me yani tiştekî balkêş e. Ez dibêm belkî ev bibe van cejnan bibe sebeba aşitiyekî yani ez wî ronayî dibînim.